Ev roja rojeka cîhanî ye li seranserê cîhanê tê tesaxkirin. Ji layê Neteweyên Yekgirtî ve ev roje hatiye destnîşankirin li sala 2005-ê. Armanc û merem ji vê rojê ew e ke palpiştiya karûbarên mîna bête kirin, çi ji layê madî ve bîdin yan çi ji layê menewê ve bîdin. Her wisa handana xelkê me, handana xelkê me Ku pitir pêgîriyê bi rênmayê di hişyariyê ji metirsiyê mîn û teqemeniya bigen. Belê sebaret ke amaret amaret par sal yê 2021 e me pênc rîdan hebûyne, neh berkeftî me hebûyne, çar ji wan giyanê xwe ji dest daye û pênc ji wan bi sextî birîndar bûyne. Bara pitiriya van rîdana Li wan devera peyda bûyne ev deverê dike bêjin şer û pêkdadan di navbera çekdarên pkk û di navbera cêşa Tirkî bûye. Gelek ji wan paşmayê şerî bûyne ji mîn û teqemeniya. Rêja hatiye paqijkirin eger ez behsê parêzgeha Duhokê bi tenê ken seraserê parêzgeha Duhokê bikem zeviyên mênrêj heta nike 775 zevî mayne tomarkî ne layê me ve dibîtin ev jimare berev bilindayê biçît û berev nizmatiyê biçîtin. Jimara zeviyên paqijkirî 370 zevî me paqij kirîne. Rêjeya bêjîn ya paqijkirinê 39 point 38 sedê me paqij kiriye ji axa parêzgeha Duhokê.